Dem baş guhdarê hêjayê delal, Xwedan Mesîh û bereket pîroz kî. Em ê îro şadebûna keçikek Sûrî navê Enwar, keçik Ereb, ku çawa Îsa Mesîh qebûl kiriye bibihîzin. Ku gava ku DAIŞ hat ket Sûriyeyê û malê wan gulebaran kirin û ew bin dest û hêsîr kirin. Kerem kin bê ma çi dibêjê. Çaxê destpêka meha Remezanî bû, ez cemala xesiwa xwe bûm. Ji dengê teqîna wan hat, şer derket û li xanî reşandin û xanî me gulebaran kirin. Li Helebê bû, Silêman Xidir li Helebê û xanî ji kê dihejiye û me bi kurê xwe raştê min kurê xwe ber xwe û ez giriya min digot em ê bimirin, em ê bimirin. Û ez û kurê min birin cilkê me ji kê cilkê min û kurkê min ji kê razanê li me bûn, em her du ba cilka derketin. Û nehiştin jî ku ez hefadê wî ê kurkê xwe jî bibim, tiştek nehişt ku ez xwe re bibim. Û piştre em birin Re's el Eyn, ew nêzîkî Hesekê ye. Û xwediyê ahlê zilamê min li wir bûn. Û em kirin xurfekê mîna hepsekê. Qedexe bû ku em derkevin, qedexe bû ku kesek me bibînî. Em gelek ji kê em bêhnteng bûn. Xwarin didan me, di girtîgehê de sê derbe xwarin didan xelkê. Ê me rojê du derbe xwarin didan me. Firingek ji me re nebû ku em hin li binanê. Û ez digiriyam, pir digiriyam. Li ser hefadê kurê xwe yan jî şîr nebû tiştek. Min ne tiştek ji xwe re dixwest, bes kurê xwe, min kurê xwe tiştek, tiştê min dixwest min ji kurê xwe re dixwest. Kurkê min şerperze bû, bê cilik bû, cilik nebû ku ez lê kim. Û ez digiriyam, min got ya Xweda tu ev kurik anî vê dinyayê, ya Xweda tu jê re biqedîna, ez bextê te de me. Ez digiriyam ya Xwedê, çima ev kurik te çi êş got çê bibê? Min nizanîbû ku dinya wisa ye. Xwedan got min zanîbû hîç ez nazewicîm. Ev dinya ku wisa ye, pîs e. Be dîsa jî min got, min got ya Xwedan te ev kurik çê kiriye tê jê re biqedînî ji kê tu nayê lê bi tenê. Cîranek min hebû ji me re got, got ma çima narin kenîsê, dêrê, wê alîkariya we bikin û hûn ê rehetiya xwe bibînin. Min gotî de min got na me qebûl nakin, em ne mesîhî ne, em misilman in, me nahewînin nav xwe. Got belê. Werin nê we qebûl kin ku misilman jî wir hene. Û gava ez çûm dêrê, weke tiştekî giran, barek giran ser sînga min bû, ew hemiçik ser min rabû û aşitî min stand. Bi rastî jî kê min rehetî stand di kenîsê de. Bes dî jî kê min got mesîhî min qebûl nakin wê berdin min. Min dî raştin nasnamaya malbatê û li ber xwe hiştin. Piştre gotin min ku her gav civînê me hene, civînê ê pirtûka pîroz wê em bo Xweda bişekirîn. Kêfa min gelekî ji vî tiştî re hat gava em tişt bihîst. Û eşqek û kêfek bilind kete dilê min pir bêja ez gelek kêfxweş bûm gava wilo ji min re got. Rast e halê me yê madî ne xweş bû lê bes gelek min rehetî stand di wê kenîsê de. Piştre ji min re gotin ku her roja çarşembê fêrkirina pirtûka pîroz ya Încîlê heye. Ez tevê civînê bûm. Û bi rastî jî kê xwe ta got me xwend, dilê min çiqa vebû ji hezkirinê. Ji pirtûka Êhena sisê 16 xwendin gotin ku hewqa Xwedê hîj dinyayê kir ku kurê xwe yekemîn qurban kir ji bo her kesê baweriya xwe pê bînê jiyana ebedî bistînê. Min ji xwe re got çawa yekê hîj dinyayê teve bike? Mesîh hîj dinyayê teve kir? Ne tek ji bo Mesîhî ye? Min nav min dilê xwe de min digot ez bi Xwedê re diştexilîm. Min ji xwe re got ma Mesîh ji bo min jî hatiye ez bisilman û tev dû dismalê û ez hîcab kirî me ji bo min jî Mesîh hatiye? Belê şivanê kenîsê got ku belê ku ji bo te jî hatiya. Xwe ji bo te jî ji dinyayê te veke Îsa Mesîh diyanet ne diyanet e Îsa Mesîh diyanetê nafikire. Îsa Mesîh ji bo te hat xwe qurban. Min ji dilê xwe kesî ji min re got bes min nizanî tewbe çi ye yan jî kê tu Mesîh qebûl kir bes min dilê xwe min Mesîh qebûl kir. Wicûc û hezkirinek pir xweş û şîrîn pê re bû. Wê hezkirina xwe û jiyana xwe gelek jikî ez ez mam ecêb mayî. Min dixwest min goya xwe dan ma jî karibî hezkirinê derbasî jiyana min bê. Ez ê çavê hezkirinê bibînim. Min goya xwe dan dikarî bidî min jî vê hezkirinê. Di wê roj de min dua kir min dilê xwe da kesî nizanî min tek min dilê xwe navbera min û Xwedê min goya xwe dan ez mirovek xelatiyê min pir hene xwe dan li min bibore xwe dan ez jî dixwazim bi keça te xwe da Mesîh. Min got ez mirovek gunehkar im ya Xweda min bibûra, ez jî xwazim min keça te Xweda Mesîh min qebûl bike ez bextê te de mam. Wisa qebûl kim xelaskarê xwe. Û aştiyek pir mezin ket dilê min. Û min ji kesî jî re got, min got belkî xelkê bêvdîn bûye. Û ev beriya salekê bû mir çêbû. Berê beriya salekê. Û aşîtiyek hat dilê min û rehetî. Û min xwe anî der got Xwedan dibêje tu keça min î min tu qebûl kirî. Min xwe anî der, min zanîbû. Min zanîbû ku Xweda ez qebûl kirim û got ez keça wî me û hingî min zanîbû ku Mesîh ez qebûl kirim û min dixwest tek ez keça Mesîh bim û ez qebûl kirim keç ji xwe re. Û gava ku pirtûka pîroz dixwendin, mîna mirovekî li ber pêşiya min min didît ku Xweda dibêje tu keça min î, netirse. Ez ez ê hemû astengiyê te û nexweşiyê te rakim. Û pir ez kêfxweş û aşîtî bûm. Min gelek rehetî dît di wê gotinê de, di wa gotinê Xwedê de. Her gava ku birayê Besam ji pirtûka pîroz ji Încîlê dixwend, min got ev qas şahdebûna Xwedan gotinî hemî ji bo min in. Êdî piştre min ji zilamê xwe re got, gote min, got te baş kir, bravo ji te re. Min jê pirêsyar kir, min got çima tu jî nabî Mesîhî? Got min got xwezî, got bes ez pê nikarim. Belê zilamê min got ku îmanek gelek qenc e, bawerî gelek baş e, em baweriya me Mesîhtî û ez jî kî pey dûv Mesîh werim û ez ê bêm dêrê jikê kenîsê. Piştre gote min ku got tu îş Îsa Mesîh dikê û rêya wî ez nikarim vê vê hezkirinê bikim. Min gotî min xwezî tu jî wek min Mehmûd, navê zilamê Mehmûd e, min xwezî tu tu jî wek min bên bawervan. Û kurê min Ehmed ji kê dava gava got hat malê ji kê tiştê ku dibihî ser Îsa Mesîh hat malê çi daxwaziyê xwe dikir ji Îsa Mesîh bi navê Mesîh dikir. Belê temaşevanê hêjayî delal, we bihîst ku Enwar keçikek Sûrî bisilman Ereb çawa xwedan aşîtî dayê û ket dilê wê û rehetî stand. Ewê çi got Enwar goya xwedan me Îsa Mesîh ti hiş min jî dikê ez xwediya dismalê û xwediya devgirtbûnê me gelo tê min jî qebûl bika. Çi got got belê got Mesîh xwedas qebûl kirim li gorî pirtûka pîroz Încîl ti dibêjê dibê Xwedê ji bo me hemiçka hat xwe ji bo me qurban kir Îsa Mesîh. Û ew îro bû keça Xweda û Îsa Mesîh, dibê werin ba min ê bargiran û westiyay di Metha de, pirtûka pîroz Încîlê de, 11, 28, dibê werin ba min ê bargiran û westiyay ez ê rehetiya xwe bidim we. A nizanim gelo tu kî ye û çi karê te ye û çi halê te ye. We zanim ku astengî me mirova tev de hene. Heger ku tu jî kê dixwazê îro dilê xwe ji Îsa Mesîh veke û bêya Xwedan çawa ku te aştiya xwe da Enwar bide min jî kê. Xwedan Mesîh dibêje ez devê deriyê dilê te me jî kê ez devê deriyê te dixim derî veke û ez ê derbasî jiyana te bibim û ez ê bi te rûnim. Îro tu jî kê dikarê bakê Xwedan, Xweda ji te hez dike û dixwazdê aştiyê bidê te û te jî xelas kê û li gunhê te jî bibihûre çawa li Elwan bihûrt, Xwedan Mesîh xwazê te jî rizgar û azad bike. Bimîn xêr û xweşiya Xweda Mesîh û Xweda we pîroz bike. Destê Xweda pîroz li ser we bê, bimîn xêr û xweşiya Xweda Mesîh heta careke din bimîn xêr û xweşiyê de.